Ez ji kanala Fexa Mescid Gela de me. Wekû diyar bû me beriya demekî dengekî bihêz me hemiya ageh lê bû. Ku keş me nizanidin ew dengê çi bû û ji kîrê me guh lê bû. Vêca me fer zanî ku em zîka li cihekî amade bîn û hêzêt emnî û siwat û hêzêt taybet wêrê kom bin. Ku hêzê taybet jî baştirîn şive baştirîn şive xwe amade kiriye ku her çekê ne cavare kiriye û rî dede. Belê serokê bajêrê Fexamestî me hosa ragihand ku hîç tiştekê mezin nîne. Ku gotî kes hawlatiyê di bajêrê me xwe netirsînin. Belkî ew dengek bît ji arîşê teknîkiyê di bajêrê Fexamestî bît. Û çi tişt jî bo me diyar nekirin heta xwe piştrast kin. Her tiştekî din rû bidet hîndê digel me bînin û kanalê Fexamestî êkem e ku tiştê nî û tiştê cêwaz bînte pê.